Belê weke ku me behs kirî welatê Hindistanê di demên derbasbûyî de bi fermî ragihand ku nema ku petrola Îranê hawerde dike ji ber ku cezayên Amerîkayê li ser Îranê eger kesekî petrola Îranê bikire dê wî welatî jî were cezakirin ji aliyê Amerîkayê ve ti aliyekî nema ku bikaribe petrola Îranê bikire. Aboriya wî welatî gelekî têk diçe û her roj nirxê kelûpelan bi sedema cezayên yekem welatên herî mezin di aboriya xwe de gelekî bilind dibin. Di vê vîdeoyê de temaşevan hêja em ê bibînin ka cezayên Amerîkayê çi bandorek li ser Îranê û xelkê Îranê kiriye. Aboriya Îranê zêdetir ji ber kerta petrolê bihêz e. Çimkî kerta petrolê bi rêjeya 70% aboriya wî welatî pêk tîne. Lê piştî sizayên Amerîka yan cezayên Amerîkayê li ser wî welatî, hinardekirina petrola wî welatî di sala 2019 de bi taybetî gelekî kêm bû. Di demekî de ku di çarêka yekem ya sala 2019 de bi qasî rojane milyonek û 100,000 bermîlên petrolê kêm dihatin yan kêm bû hinardekirina wê ji bo welatên derve yên ku berê hatibûn efûkirin. Di meha pênc de ev rêja hinekî kêmtir bû, bo rojane 500,000 bermîlên petrolê ji bo welatên derve dihatin hinardekirin. Di derbarê geşebûna aboriya wî welatî ji ber kêmbûna hinardekirina petrolên yan petrola wî welatî û kêmbûna dahata wî welatî her ku diçe kêmtir dibe. Di demekî de ji dema sepandina cezayên Amerîkî li ser Îranê bi rêja 6% pêşveçûna aboriya wî welatî kêm dibe. Herweha di derbarê rêjaya enflasyon li wî welatî bi rêjaya 39% bilind bûye, wate ew nirxê kelûpela li wir gelekî zêde dibe. Di derbarê bêkarî de ew jî 13% bêkarî li wî welatî gelekî zêde bûye ku 38% derçûyên zanîngehê ne bêkar in. Buhayê tumen di beriya cezayên Amerîkî li ser wî welatî bi qasî her dolarek bi qasî 4000 tumenan bû. Lê ji wî demî ve û heta niha çar qatan nirxê tumen yan buhayê tumen li hember dolarê Amerîkî daketiye û gihiştiye 14,000 tumen li beramber her dolarekî. Di derbarê nirxê xwarin, madeyên xwarinê goştê sor li gel mirîşk ji dema sala derbas bûye heta niha bi rêja 57% zêde bûye. Herweha di derbarê şîr, penîr û hêk bi rêjaya 37% zêde bûye û şînkatî jî ku gelekî sereke ye û xelk nikare dabîn bike ji ber bilindbûna rêjaya bêkarî û bilindbûna rêjaya enflasyonê bi rêjaya 47% zêde bûye. Di derbarê niştecîbûn û xizmetguzarî jî bi rêjaya 20% zêde bûye û herweha xizmetguzariyên tenduristî jî herweha gelekî zêde bûye.